Belê, hokarê serekî yê çûna genca bo derveyê welatî, yek ji wan hokara ew e ku genc kuliya xilas kiriye an meheda xwe xilas kiriye, yanî xwendina xwe xilas kiriye bêjîn damezrandin nîne. Eger damezrandin jî nebîtin ku hikûmet pêştir jî gelek serokê hikûmetê û gelekê dî amaje pê çend dikir ku hikûmet neşêtin genca damezrînîtin, temam e bes delîvê karî jî serhala ranînin ku gencê me ev ê çûyîna xaric hebûyîne ku hemî kara jî bikin. Ev e yek ji delîvê karî nebûna azadiyê, nebûna gelek tişta ku di Kurdistanê de genc bê umêd kiriye. Sererayî wê çendê jî ku ev genc çûyîne derveyî welatî, piraniya wan jî ew bûyîne ku ev ê xidan şehade. Nimûneka nimûnekê ez bînim nêzîkî teqrîben 18 hevalit min. Wekû bijîn dewrûberê min û biraderê min ku ji dîr û nêzîk çûyne xaric. Ji wan 18 12 kes ji wan a birwanama zankoyê heye. Sê ji wan a jî ya mehedê ku mehed xilas kiriye. Yanî sê ji wan a jî ne ew in ne xwendevan e. Bes bijîn şehada zankoyê û mehedê nîne. Yanî ji 18 kesa 15 kesa şehadeyê teyn ev e çûyne xaric. Bo zanîn jî evan kesa hemî dema jî hewl da karekî bi xwe bidozin li Herêma Kurdistanê an li Duhokê an li her cihekî delîva karî nebûye. Ev e sererayê wê çendê ye ku cêgirê serokê hikûmeta herêmê jî propaganda wê çendê dikir, delîvê dikarî û helî kar bangeşe dixwe da ev ev ew dikirin ev reklame dikirin lê çi binema bû nebûyne gencek bêhîvî bûye. Nebaweriya gencî gel hikûmetê ev e jî bûye egerekê hindê ku genc biçine xaric û û nezivirine ve sererayê wê çendê ku ku çûna xaric mirine û û hemî tişt ber singê xwe danaye lê bêhîviyeka bêhîvî çêbûye li herêmê ku genc koç ketin bo derveyê welatî. Eger hikûmet ewil car baweriyê mabeyna xwe wan genca da careka dî çêkete ve bawerî çiko gelek e bo vê çendê. Duwem helî kar bo bidozîtin, helî kar hebîtin li her cihekî meselen bo van genca xwestan ev ê xwendina xwe xilas kirî, zanko peymangehê xwe xilas kirîn ev e geleka giring e. Dîsan mitmanek mabeyna wan her duka de bihête kirin û û zamanetek hebîtin, azadiya raderbirînê hebîtin her dû bajarî de ku ev gence daxwaza mafê xwe biketin azadane. Ev hemî eger çê bibin dibît baweriyek dîsa çê bibît ev vegerin ev ku welatê xwe kar bikin şîna ku biçine ji derveyî welatî. Yanî gencê me bê umêd bûye meselen ji girtina gelek kesa ku daxwaza mafê xwe bikin azadiya me pêştir jî amaje pê da ku azadiya raderbirînê jî beşeke ji wê çendê ku xelk koçî koç ketin bo derveyî welatî. Dîsa nebûna karî me amaje pê çendî jî da nebûna karî. Awarebûn rast e aware nike aware yê Mîsil û Rojavayê hatine vêrê derîva karî bi wan heye û yê me jî hemî kara ketin. Lê ew ew derfete pitir bo bo bijîn aware an jî penaberê me ruxsaye ku yê me bîtin yê nav xwe da. Ev jî bo yê çendê zivritin ku parekê kêmtir aware parekê kêmtir şûl ketin ku bo yê me naserfîtin bi rastî jî. Lê hikûmeta me ew plane nedane sîstem nîne ku ew sîstemekê dirist hebîtin. Vî gencî ser vî sîstemî bibetin ku ava bibîtin û milet jî hemî pêtivî bi gencî ne. Li vêrê hikûmeta me û hikûmeta xwecî ya parêzgeha Dûkê jî bi taybet bêjîn çi sîstem nîne bo rêgirîkirina gencî ku biçite derveyê welatî. Ev sîsteme heke sîstemekê dirust hebîtin yê ku rêkûpêk bîtin, gencî li ser ava ketin ku ji derî ve karî bû bidozîte we û gelek tiştê dî. Îden wekû parêzgeha Dûkê em bijîn û hikûmeta herêmê jî ev plane û ev sîsteme nîne ku gencî ava ketin. Derkeftina gencan bo derveyê welatî gelek sekterên cuda cuda de derbas dibetin. Ji wan jî derkeftin serekî vedigerî teve bo barê aborî yê xirab yê herêmê ku ev ji 2014 ta evro rastî karîgeriyeka zor xirab a li ser komelgehê civakê me yê kurdî kirî ya dî nedamezrandina zorîneya va gencê derçoyên peymangeh û zankoya ji 2011 ta 2019 ya siyê vedigerîtin peydanekirina delîva karî. Bo nimûne divêt ev e hikûmeta herêmê stoyê xwe ve bigirêtin. Peydakirina karî bo va genca. Ya çarê nebûna bêbihîvîbûna gencan ji. Peydakirina xewnê xwe, hîviyên xwe rastî bûye egerê hindê gencê me hizra xwe dergehekê dî da veket. Dergehên peydakirina rizqê wî yan başkirina barê wî yê aborî pitirî didbînin île ku çewaya bo ji derve li wêrê pitir mirovatî li wêrê zal e ne wekî vêrê her kes di mal de dimînîtin çend hizar derçû me hene di mal de asê bûyne çi kar pê nayêne kirin çi delîvên karî bi xwe nabînin bûye egerê Çi dibit hindek kêşêt nefsî jî bo gelek şona peyda bûyne. Hikmet diviya bit delîvê bo gencan bibînîtin, delîvên karî. Xewnêt wan a zîndî ketin berev paşarojekê yanî damezrandin hem biçûktirîn mafê her gencekî ye, her derçûyekî ye. Hikmet bo peyda ketin. Danana kertê danana va genca li kertê taybet. Bo nimûne wek şirîke, wek kompaniyê tenê bêne damezrandin. Bo nimûne gelek kompaniyê tenê bêne vekirin her her ji derve kirêkar û ev ew dî tenê digel xwe tînin. Qebîlnekirina hikûmetê karekê dî ye. Vekirina dergehekê dî ye bo gencê di me yê daxilî Duhokê yan Erbîl yan Silêmaniyê karkirina wa di van de îhtîmale çend hezar genc di va vî kertê taybet mijîl vebin dahatekî bi xwe jê peyda kin dê bîte rêxweşkerek bo bilindkirina barê wa yê aborî. Bi pê amarê giştiyên hikûmeta herêmê ku ji her çar çend bajêrkê herêmê Duhok pile yekem e. Bo astê hejariyê rastî dihatê hejar bo hejariyê min got pile yekem e. Barê wê aborî zor ne cêgîr e. Ev e dibite gerekê serekê ekîd gencê Duhokê pitirî yên bajêrên dî qesta ji derve bikin.